Kürt ulusal birliğini çok önemseyen bir. Brez Ocalan lidereki siyasiye ku gelek girîngiyê dide yekîtiya neteweyî Kurd. Ji salên notan û heta îro çendîn car ji bo yekîtiya neteweyî Kurd û Kongreya Netewî bankiriye. Pêvajoya li Tirkiye dimeşe pêvajoyeke dikare di heman demê de bandorê li Iraq, Sûriye, İran û navçeyê jî bike. Hevdîtina wî ya li gel birêz Serok Barzanî, talebaniyan û serokên partiyên din ên siyasiyên li vê derê û rehsipiyan gelekî asayî ye. Em dê di vê mijarê de temasên cuda bikin û em hêvî dikin Birêz Ocalan ku girîngiyê dide yekîtiya neteweyî Kurd li gel serokên Kurd derbarê vê pêvajoya ku birê ve diçe de hevdîtinê bike, bi van re nêrînên xwe bi hev biguhere û pêşniyarên wan werbigire. Ev yek gelekî biqîmet û bi nirx e. Em wek dem Partiyê di vê baweriyê de ne ku ev hevdîtin dê sûdeke zêde bigihînin vê pêvajoyê û carekî din dibêjin pêwîst e ku bên kirin.